Bîneran û şopînerên bi Kurdî Podcast dema we tev de xweş bê. Hûn careke dî bi xêr hatin û xelekeke nû ji vê podcastê. Îro mêvanê min aborînas birêz Xurşîd Elîka ye. Xurşîd Elîka gelekî tu bi xêr hatî mêvanekî ezîz podcasta bi Kurdî. Serçava doktor te serê me tu jî bi xêr hatî. Spas ji bo tevlîbûna te. Bi rastî tu weke aborînas min dixwest nerîna te di hin mijarên ê vê rojevê de em dîtibane taybet piştî serdana Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî Şamê re me dixwest yanî ew serdana wî wê çi vedan, çi bandor hebê li ser rewşa siyasî, rewşa aborî taybet. Lê lê berî her tiştî bi rastî min tiştekî wilo bala min kişand di vê serdanê de û pey re jî yanî ew serdana Herêma Kurdistan ku herêmeke federal e di destûrê Iraqê de ala wê heye, serokatiya wê heye, hikûmeta wê heye, berleman heye. Lê pêşwazîkirina Serokê Demkî Ehmed Şera ji birêz Nêçîrvan Barzanî re Serokê Herêmê ala Iraqê û ala Kurdistanê jî pê re hebû li gel ala Sûrî. Yanî civaka kurdî heta aliyên siyasî bêhtir aliyê hizbî bi şêweyekî atifî mesele birin dîtin ku ev ne serkeftiyeke herî mezin e ku Ehmed Şera îro nêzîkî bûye bavê Kurda yanî weke wextê ku Erdogan jî carna wilo dikir. Bi nerîna te çima Kurd wilo bi vê çavê biçûk li xwe dimeyzênin çama çima wilo bi atîfe li siyasetê dinirxîn ne siyasetê dikin yanî ji ber ku Kurd îro ket piştî nexasim şerê terorê çi pêşmerge çi HSD hêzên Kurdî îro şirîkê hevbendiya navdewletî ne. Tu çawa vê dinirxînî berî ku em dest bi mijara xwe bikin? Belê tiştê çêbû protokola çêbû protokolek resmî bû Herêma Kurdistanê Iraqê wek dibê perçak ji federaliyeta Ala wêna heye ala wextê Serok Nîçirvan Berzanî here kuy derê mecbûr in ew dewlet ala Kurdistanê jî hildin û ala Iraqê jî hildin. Bes lê Kurdê Rojava wilo mebsût bûn kêfa wa dihat ji ber 40-50 salî çû rejîma Hafiz el Esed û Beşar el Esed qebûl nedikir kes Newrozê Hinek ala kesk û sor û zer ê hildidan wextê çûn Newrozê hikûmetê ji destê wa derdixist û ew ala kesk û sor û zer ji destê wa derdixist û netişt ala Kurdî jî hildin. Îro wextê gelek xelkê dî ji Kurdê Rojava dîtin ala Kurdistanê hatî bilindkirin wek dibê rehetî li cem wa çêbû ino belkî gavin xweştir bên avêtin di rewşa Kurdê Sûrî di wextê Astengî li ber ala Kurdistanê tune. Ez karim bêjim jî di vê alî de berî berî zêdî 20 sala Reîsê Îranê Mihemed Xatimî hat bi teyara Eqlîm Kurdistan ji Îranê hat Sûrî wî çaxî wî çaxî Sehafa Cerîdê Sûrî ew ew tişt disewirandin û televîzyona Sûrî Cerîda Cerîdê Sûrî hatin giyan muhafeza Hesekê wî çaxî hikûmetê nehişt ew cerîdê han ji ber navê Kurdistan Eqlîm li ser teyarê dayîbûn Eqlîm Kurdistan ji ber wî ha wî nehiştin bê belakirin di nav Kurda. Îca ev tiştê han rehetîkê du Kurda û Kurd jî dibînin û belkî ev ev ala li Şamê bibe tiştin gavin dibên avêtin ji Kurdê Sûriyê. Lê lê ku em zanin qonax hatiye guhertin ne ew xwendina berî seh salî 40 salî ji ber ku îro Kurd ketine muadela navdewletî de yanî ez yanî tu nabînê no Kurd hê hişmendiya Kurda hîn ya berê ye yanî. Berê Kurd Kurd ev bi zêdî 15 sala rolek xurt lîstin di riya Qesed di riya wek dibê rêveberiya xweser ya partiyên di gavin xurt avêtin di 15 salê çû de û Kurda karîbû bibin perçak ji ji wek dibê ji. Quwat Tehaluf Dewlî dizê dijî DAIŞ'ê û karîbûn bi Amerîka û gelek dewleta re gavna xurt bavên û wana jî asîma DAIŞ'ê li Reqa xist, li Baxoz xist, li gelek ciya û Kurda dewrik xurt dişt heta General Mezlûm Ebdê serokê Emrîkî pêştexilî di wê demê de. Yanî Kurd divê hêviyê wa xurttir bin û divê di mafê xwenî destûrî bêhtir bifikirin. Ev tiştê remzî ya şiklî bi rastî dê nebin li ser erdê nebe îtîrafek destûrî ev îtîbar dibe tiştin yanî ne gelkî xuyayî ye ya ev tiştê ana bû kare belkî di meh de nema bibin. Belê rast e. Em ê vegerin mijarê yanî niha li gor nerîna te yanî ji destpêkê de jî yanî piştî anîna şera pêwendiyên Herêma Kurdistanê bi Şamê re gelekî baş bûn yanî roleke giring leyîstin di hemû rawestandina şer, lihevkirina ku çêbûyî ya navbera Hesedê û Şamê re. Piştî vê serdana Serokê Herêma Kurdistanê ji Şamê re û ew germbûna pêşwazîkirina wî nerîna te wê çi bandora wê siyasî hebê li ser rewşa Kurdên Rojava yani taybet rewşa siyasî danpêdana yani îtîrafa bi mafê Kurda ne tenê bi wê fermana 13 Mersûmê 13 tu çawa vê dixwênî? Belê bi rastî bandora wêna wê gelekî hebe. Herêma Kurdistana Iraqê û Serok Mesûdê Berzanî û wek dibê Nîçirvan Berzanî û xeyrî wîna heta alî Sêmaniyê be xwestin dewrkî pir giring bilîzin di rewşa Kurdê Sûrî dixwastin destpêka wextê şer çêbû di meha yekê wana de alîkarîk zor zor dan miletê Kurd li Sûrî ji hemû alî de û ne bes wilo dext dikirin jî li hikûmeta Şamê di riya Ewropa re di riya Amerîka re xwestin ino mafê Kurda jî têkeve rewşa Sûrî nih piştî ev wek dibê rejîma Beşar Esed çû û hikûmetik nehat bi ya reîsik nehat şerع. Kurda dî ino divê mafê wa bê parastin, divê heqê wa bê parastin û li ji ber gelek nakokî çêbûn xastin di meha yekê de wextê berî îtîfaqiya 29ê meha yekê bê danîn ew şerê li Dêrhaflê û aliyê Reqa û Dêrê wan çêbû, ew êrîşê bi aliyê Rojavayê Kurdistanê çêbû. Bandora îna xurt hebû ji ber wî çaxî Herêma Kurdistanê xwest bi Amerîka re rolekê baş bilîze ku mafê Kurda biparêze û karibe herêma Kurdî gişî biparêze ku karibin ev Kurd ew mafê giya bû wan ew 15 salê çû de ew mafê han ew îdara zatî çêbibû ew qesed ew wek dibê esayîşê Kurdî çêbibûn neherife û hinek jê ji Kurdar bimîne bi rengek ne. Ji ber wilo îtîfaqiya îndîmacê hat çêbû û Serok Nîçirvan Berzanî ana rolekê dilîze di nav Şamê û Qesedê de û Rêveberiya Xweser de bi nav Kurda de gikaribe çawa ev emeliya demic çêbibe. Berê ev civat çêbû jî û belkî tiştek mu'temer sehefî çênebû, tiştek e'lan nebû di nêvîka Serok Nîçirvan Berzanî û Serok Şerع re, bes her duwa wek dibê di meneseya elektronî de neşir kirin û xêrhatina hevdû kirin û her du gotin em bi hêvî ne ev danûstendina hanê rênin. Li pêşiya miletê Sûrî û Iraqê veke û karibe gavin jî wek dibê gavin bên avêtin ge Herêma Kurdistanê dewrikê reîsî bilîzî jî di nav Kurda û hikûmeta Şamê de û eleqatê aborî jî ji bo di dema bê de xurtir bibin di nav Herêma Kurdistanê û di nav di nav Şamê de. Yanî ev dixwest hikûmeta Sûrî jî şer'iyetek îqlîmî jî bistîne ji ev hatina Serok Nîçirvan Berzanî ji bo bêje ino va em û Kurda ne dijî hev in û va eleqatê me hene û danûstendin heye û va Kurd. Xwe Kurd e, Kurdistana Iraqê ew jî no îtîrafê bi hikûmeta şer'ê dikin û dewrkê dênê û di vir de hat xuyakirin jî ino çawa Herêma Kurdistana Iraqê kare dewrik wesît bilîze li Şamê di nav Kurda û Şamê de jî û ev namak bû jî ji Emerîka re, ji Ewropa, ji Tirkiyê re û Herêma Kurdistanê kare rolekê bilîze di rewşa Sûrî de jî û di rewşa Kurdî Sûrî de jî ji ber wilo bi rastî ev gavên xurt bûn û îro jî yanî ev îtîfaqiyat nêvîka Qesed û hikûmeta Sûrî jî de yanî Gavik pîroz e û divê kes kesin bi dûd hebin, mutabea jêr divê. Wek îro ev hevdîtina Serok Nîçirvan Berzanî û Şere û Wezîrê Xarciya Sûrî piştî wêna Cinêral Meslûm Ebdê û Îlham Ehmed hatin Serok Şer'u Wezîrê Xarciye wan a dîtin û li hevdu rûniştin û danûstendinin çêbûn. Belkî gelek danûstendin li ser îlam xuyakirin nade. Belkî Serok Nîçirvan jî çû bê Mu'temer Sehefî û Mezlûm Ebdê û Îlham jî çûn bê Mu'temer Sehefî. Ez dibînim divê gelek tiştin veşartî bin ji ber dijmin xurt e. Ey gotin bê ey tişt bê gotin yanî çavê Tirka, çavê Îraniya, çavê Vekirîne li ser Kurda û ser hikûmeta şerê carê divê ne heme tişt bi rengek elenî bê gotin, tiştin hene siyasî dimînin û bêhtir belkî gavin wek dibê dibinî re dibin tawlê dibên avêtin çêtir e di heme tişt jî wilo bê gotin û ser Facebook wek dibê xîtab el kerah ya xurt bibe ya ê dev bavên serok Şer'î ya îde bavên Kurda yek ayî bavên Nêçirvan Berzanî. Ez dibînim yanî bi rastî yanî ev hatina han meksebik ji Kurdê Sûrî û Kurdê Sûrî yanî dibînin belkî ev hatina han damanatin destûrî di dema bê de bînin. Belê yanî weka em dizanin yanî yek ji damin yanî garantorên vê lihevkirina 29 çila Herêma Kurdistanê bû yanî. Li gel Amerîka û wana Elton Barak bû çaxî. Di nerîne te de heta kîja radeyê Herêma Kurdistanê karê taybet serokê serokatiya Herêma Kurdistanê karê bandorê li li vê desthilatdariya Şamê bike ku ew xalên îro nakokî ser hene îro ev desthilatdara Şamê naxwazê Weke ku Kurd dixwazin yanî weke nimûna zimanê Kurdî ew dixwazin zimanê Kurdî zimanekî niştimanî bê ji bo nebê fermî ku bê fermî divê hemû medresa de bê xwendin. Yê pirsa misin ew ecnebiya ê regeznamê wan a qerebokirin tawîda wa ev tiştê ha gelek tişt hene îro yanî Ev desthilatdar dixwazê jê bazê, dixwazê biguherê yanî di baweriya te de wê Herêma Kurdistanê karibê van mafê yanî tevlû ku maf ne yanî hindik in jî yanî ne mafê siyasî ne, mafê çandî ne weke ziman wana mafekî xwezayî ye tebîî ye. Wê karibê van xela pêk bênê. Belê ez dibê Kurdistana Iraqê rolekî baş dilîze ki karibe va xala pêk bîne bes ez dibêjim mişkile bêtir li cem Kurdê Sûrî ye ji ber di meha çara de civatik çêbû konferansê Kurdî çêbû ew konferansê Kurdî neçû serî û Kurd nebûn yek û îro jî Encumena Niştimanî Kurd çûye gelek jê çûne barlaman û îdaratê mentiqê gelek ketin destê Rêveberiya Xweser heta ana Kurd nebûn yek. Wextê Kurd nebin yek û her yek em bi Rêveberiya Xweser bi partiyê xwe bi PYD'ê serîkê bikişînin û Encumena Niştimanî Kurdî serîkê bikişînin wê her du teref Kurda winda bikin. Yanî divê yekbûnik hebe, yekrêziya Kurdî hebe. Wextê yekrêziya Kurdî hebe wê xelk guh bidin wa, wê xelk li wan qate bin, wê xelk bêhtir li ser doza wa bisekinin. Bes wextê ENKS'ê serîkê bikişîne û partiyê PYD'ê rêveberî serîkê bikişîne wê wê hikûmet jî wê bi wa bilîzin. Wê hin ka ji va bin, wê hin ka ji va bilin, wê wana ji ber hevdû bixînin û bes. Heta ana şerm e ge ev tevgera siyasî piştî 15 sala ji şerê Sûrî heta ana nikarin xwe ji hev ridaxin, dikaribin doza Kurd bikin yek û wek dibe. Xelekê çêkin ge ew berpirsiyarê Kurda bin ge her kes serok şerع be ya xeyrî wa be li wa vegerin. Herêma Kurdistanê rola xwe dilîze bes Kurdê Sûrî heta ana rola xwe nî xweşik nalîzin û nakokî di nav wa diperin. Belê mixabin heta roja îro wilo ye partiya daxuyakirin û nikarin nûnertiya vî miletî bikin û doza wî. Lê yanî niha di nirîna te de tu weke aborînas çawa vê serdanê dixwîne yanî bi rastî yanî herêma rewşa Sûrî bi giştî gelekî kambax a lê rewşa deverê me jî yanî piştî îro niha piştî pêvajoya îndîmac yanî integration birêve diçê rewş kambaxtir dibe yanî nirxê dolar bilind dibe tişt gelekî biha dibin. Nerîna te wê bandoreke erênî yan îcabî hebê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê yan jî bi Sûrî giştî yanî di vê derbarê de? Belê bi rastî di warê aborî de yanî belkî wextê Serok Nîçirvan Berzanî jî hat wefdik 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 ticarî jî pê re bû, wefdik istismarî pê re bû û û û tiştin belkî danûstendin tiştin çêbûn bes belkî ti îtîfaqîyatin nehatin weqandin, îtîfaqîyatin tenfîzî ya istismarat nehatin weqandin bes herî danûstendin di nav wana û hikûmetê çêbûye Gi dema bê de karibin bên tişkî bikin û ev tiştê istismaratê Herêma Kurdistana Iraqê gi bê ticaretê bike di nêvîka wa û nêvîka Sûrî de ya di nêvîka Rojava de wê ticaretê xurtir bike. Bi rastî hîna eman lazim e, hîna istiqrar lazim e, qewanîn hîmayet el-mustesmirîn lazim in. Yanî ji sala 2026 hikûmeta Sûrî gelek gumrik li ser mebera Sêmalka danî û û ticareta mebera Sêmalka ji sala 2026 a de vegeriya nîvê berî 2026. Ev cemarkê danî yanî nisba gelkî bilind e ji ber wilo gelek ticara. Sedema wê çi ye bi nerîna te weke aborînas? No bilindkirina Wala gelek sedemê sedemê wêna gelek hene belkî dixwazin ticaret li aliyê Tirkî xurtir bi meselen bîkûn wir dam bêhtir heye ya ji alîkî dijî naxwaz tişt derbas bin ji bo dam sinaa el meheliyê لانه wextê hemû tiştî derbas ke hidûda vekirî bihêle gelek mewadê xîzaî gelek mewadê tibbî û ticaret derbasî Sûrî dibe erzantir e ji tiştê li sûka Sûrî intac dike ji ber wilo divê hikûmet naxwe Muamilê xwe û mesanihê xwe gişa bigire û xelk wê bêkarî çêbibe, divê xelk giş li malê xwe rûnê. Ji ber wilo wek dibê siyasa hîmaîye divê çêbibe, hikûmet divê cemarik bilind bike, ne bes li ser Sêmalka tenê, divê li ser hudûdê Iraqê giştî, ser aliyê Tirkî, hawirdorê giştî bilind bike ji bo no ev sînaa Sûriyê cê xwe di sûka di sûkê dibîne û xelk ji wa bikirin gi întaca wana bimeşe û xelk bişixulin. Bes wextê hemû tişt îstîrad bibe û tiştê mistewrid erzantir bi ji tiştê li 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 sûkê çêdibe, ev dibe pirsgirêk. Bi rastî ji ber wilo divê sinaeta heye giş bê girtin û bes wê îstîrad tenê çêbibe. Hikûmet jî dibîne ev tiştekî ne rewayî dibînin û divê sinaa meheliyê dest pê bike, divê ticareta hundir dest pê bike û ji bo xelk jî bişixulin û ji bo karibin va tiştê çêdibe jî bisadirîne û ji bo emlê emlê sabê bê. Yanî ana wek em bêjin ticareta di nav Sûrî û Iraqê di sala 2023 ya li gor dibêjin dibê Sûrî şixulê 57 milyona sedirandiye Iraqê gişî te dî îhsaiyatê hem dibê Iraqê nabê Kurdistana Iraqê û Iraqê dibê Iraqê giş û û Sûrî û ev îhsaiyat dibê dibê şixulê 27 milyona Iraqê firotî Sûrî. Yanî tijara nav nav her du aliya de şixulê 80 milyon dolar e. 80 milyon dolar bi rastî gelkê hindik e ji ber hidûdê wana nav hev zêdî 500 kîlometre ew 500 kîlometre û meabirê wa pir in divê Ticaret bilindtir bibe û ez dibînim di ev piştî ev civata çêbû yanî Kurdê Rojava jî û Kurdê Iraqê jî karin her du fêde bikin ji ticaretê bêhtir wextê istismarat çêbûn yanî Kurdê Iraqê karin bên li Rojava bi ya li Sûrî gişî istismarata bikin di qitaê bîna de muqawelatê qitaê muqawelata. Li cem wana hey karin çêkin meselen karin bidaetê bisedirînin gelek hundirê hundirê Sûrî karin mewadê tibî bisedirînin karin banzînê ya neftê wana bisedirînin gilazim bi meselen yanî ev ticareta di nav her du aliyat çê bibe û çiqasî xurt bibe baş e ji Herêma Kurdistana Iraqê û ji Rojava jî ji Rojava jî karê neftê bisedirîn û wir meselen karê serwa heywanî bisedirîn heta genim be gelek mewadê mewadê wek dibê beqûliyat bin kare bisedirîn û wir yanî her du karin ji hevdû fêde bikin wextê ticaretek fermî çê bibe û astengî li nêvîka her du alî ji nav hev rajênî. Belê. Ji xeyrê wê jî te dît niha krîzeke enerjiyê derket yanî ev şerê Îranê yanî ev Amerîka û Îranê îro bi rastî weke divê ne di hesabatê Trump de bû. Ev krîze ha bandora wê li cîhanê tevî kir yanî ji bo wilo jî niha stratejiya nû ku alternatîv yanî şûna wê tengava Hermiz Rê ne dî vekin yanî tê behskirin îro ev xeta ji Kurdistanê di Sûrî ve derbas bê heta Banyas ji bo neft wa da verê ji xeyrî bazirganiya dî riya tenmiyê ya Iraqê û Tirkiyê wana yanî gelek yanî bijardeyê nû hene. Di baweriya te de wê ev xalê ha jî hatibine gengeşekirin di vê hevdîtina ha de yan jî tiştekî Herî wê herî wê tiştin hatibin gotin bes ne diyar heta ana bê çi ji hev ir gotine bes Tom Barak wextê hatibû Herêma Kurdistana Iraqê û hat Sûrî danûstendin di vî warî gelek çêbû û û Iraqê gelek nefta xwe derbas kir giyand giyand behra behra Spî li aliyê Laziqiyê û Banyas wana û di wir re neft nefta xwe hinek derxist û giya Amerîka jî. Amerîka neft newek ji neftê heye ji Iraqê ji war lazim e ew nefta han giya wir û ana jî dixwazin wek dibêjin no ew xeta Banyasê întaca wê nî yewmî no berê meselen em bê 400,000 bermîlê neftê tê dirin dixwazin fire bikin û şirketên Amerîkî hene ana dixwazin dakevin fire bikin ji Herêma Kurdistana Iraqê wê here ji Kerkûkê heta bigihê Banyasê dibê îhtîmal heye bikin heta 2 milyon bermîl neft rojane gidwê xeta neftê de a Banyas Kurdistana Iraq ya Banyas Kerkûk derbas be. Ev jî hîna meşrû bi hacetî demekê ye heta ev xeta han fire bibe û jêr rê bê dîtin le ino Tê xuyakirin û riya Hermiz mero nizan belkî ana vebe belkî du sal du car jî bê girtin. Ji ber wilo divê bedail hebin û Behra Spî Kurdistana Iraqê jî dibîne û elaqatê wê ticarî çiqa bi Sûrî xweş bin, bi Rojava xweş bin, wê ne bes ticareta wê na bi Tirkî û Îranê re bimîne, wextê ticareta wê na bi Sûrî jî re hebe, Behra Spî jî jê re vekiriye, kar xwe bide aliyê Behra Spî û ji xwe ticaretê di wir jî bike Herêma Kurdistana Iraqê wê çaxî wê ew metirsiyê carê carê me'berê Tirka di gomê me'berê li ser te bigirin ya Îranê di gomê me'berê li ser Herêma Kurdistana Iraqê bigirin wextê me'berê wê na gelek bi Rojava re hebin ya bi aliyê hikûmeta Sûrî re hebin bi rastî wê rolekî baş bilîze ji bo aboriya Kurdistana Iraqê û ji bo aboriya Sûrî jî û ez dibînim hikûmeta Sûrî yanî rengek vekirî li Herêma Kurdistana Iraqê dinere û wê di dema bê de gavin mestir bên avêtin. Ana belkî qulsuliyî di nêzîk de belkî Wezîrê Xariciya Sûrî here Hewlêrê qulsuliya Sûrî li wir vekin û wî çaxî belkî zêdî 150,000 Sûrî û Kurdê Sûrî jî li Herêma Kurdistanê ne. Ev jî giş karin rewlekê bilîzin di ticaretê di nêvîka Sûrî û Herêma Kurdistana Iraqê de gelek hin xwedî pere li Hewlêrê miamil vekirine, Kurdê Sûrî ne ya kesê Sûrî ne miamilê cama vekirine, miamilên gelek ê tiştê di vekirine û ew karin ana miamelê xwe Rojava jî vekin û ticareta xwe xurtir bikin di nav her du herêma diyar nêvîka Herêma Kurdistana Iraqê û Sûrî tevayî de. Û ev wê giş sûka Sûrî jî sûkek xam e, îadet îmar jê divê têdirî 300 heta 500 milyon milyar dolar lazim e ji bo îadet îmar çêbibe. Herêma Kurdistana Iraqê û şerîkatê wî ne wê karibin dewrkê di qitayê îmar de, di qitayê neftê de, di qitayê di gelek qitayê mewadê xîzayî de, di gelek tişta de wê karibin rolekê û dewrekê bilîzin bi îtîbar Herêma Kurdistana Iraqê baş ava bûye û gelek meşarî lê çêbûne. Wek dibe haceta xwe baş stendiye, kare ana ew şerîkatê wêna rolekê xurt li Sûrî li gelek bajarê Sûrî bilîzin, ne bes li Rojava li Sûrî gişî. Lê gelek metirs, gelek tirs cem wa heye dibêjin Sûrî ne welatekî aram e, ew yesaya parastina mafên van kesên bazirganî xwedî semyan yanî mistesmirên werin dibêje Sûrî ne ew welatê hay Ku karibî van vî mafî biparêzî yanî wê bandora vêna nebê li ser vat vê vê heye bandora wêna berî demekê gelek gelek şerikatê îmaratî hatin, ticarî îmaratî hatin, misrî hatin, qetarî hatin, giş hatin, gelek hatin. Gişa mucered Teahudat bi hev re danîn, gotin di dema bê de em karin istismarata bikin, bes dema bê de nexuyayî, du sal din e, sê sal din e, bi îtîbar aramî lazim e, rewşek siyasî zelal lazim e, qewanîn hîmayet el-mustesmirîn lazim in, ev giş hîna Sûrî tune, kehrebe li Sûrî xweşik tune, mazot û benzîn xweşik tune, dexlê xelkê mirî, xelk mûçê distînin têra wa zêdî pê şeş rojan nake, yanî miletek hîna birçî ye, ne ji şer derketiye, ji herbê derketiye. Bi hacetî demkê ye û divê rewatibê wa jî bê bilindkirin karibin va xedemata bikirin. Wextê xedemat bê û rewatibê xelkê tune bin, xelk nikarin va xedemata bînin. Wek kehreba hat Şamê, fatorê xelkê dihatin digot ka du milyona, du milyon lêreyê Sûrî bin û xelkê mûçê wana ê mehane milyon û 200,000 bû. Yanî ka wê çawa kehrebê tenê du milyona bidin. Bi rastî Sûrî gelek hacetî gelek gelek gavayek bavêje di warê yasayî de, di warê aramiyê de, di warê di warê yanî gelek tişta divê bavêje heta xelk berê xwe bidin Sûrî, gi Sûrî cîhetik no no xelk bê kamê istismarata lê bikin. Hetana bandora Eqûbatê Qeyser hene, hetana sîqe tune bi nîzama mesrefî Sûrî, xelk nikarin tehwîlatê pera çêkin di riya di riya binûga re. Hetana mesela istibdal emlê yanî hikûmetê hikûmetê ji meha ji yekê meha yekê 2026 got em ê pera bibedilînin istibdal bikin yanî lêreyê Sûrî niha ê nehatin û got me ê kevn bikişînin heta ana belkî îro cardî me didandin got heta bîstê mehê em em karin no no mesela hîna em ê bibedilînin bes piştî wê yanî tebdîl nema ê pere cem bit vê hesran her benda navendî li Şamê wa pera wa pera bîne bes yanî xelk jî îro tu dibîne rewşa dolar li mentiqê ne gelkî belkî mesela li rê Sûrî kevn û nih li sûkê xelk dibêjin ino wextê te te here dolar bikire bi li rê Sûrî kevn dibê ka 16,000 16,000 î bide serê dolarî û te lêreya Sûrî neh bide dibê ka 14,000 a. Di baweriya te de evna evna bibûr evna jî ne leyskeke ji vê destladarê ji va bazirgana ye ji ber xelk mecbûr e. Yanî çima wilo dibê? Bazirgan bazirgan li li ji xwe li ribha xwe digerin dewrkê dilîzin gi ji xwe fenar xelkê bikin bes hikûmet mesuliyetê dihemilîne divê hikûmet ew pereyê kevnî li cem xelkê benga navendî divê perê neh bieminîne li gelek merakiza li hemû bajara perê neh bieminîne û ji xelkê re bê herin va pera biguherin bi perê bi perê kevn yanî perê kevn bidin perê neh bibin xelk dirin Ne perê ne hene û îro min gelek dîtin xelkê li çelaxe li hev dixist li cê pera nû ser dorê ya li Hesekê xelk çûn cem muhafiz got va perê me nîkem destê me de nû cî tune kamê ku va pera biguharin. Ja ji ber wilo du heftiya zêde kirin heta bîstê mehê ez dibînim nû gerek hikûmet mecalî bêhtir bide. Yanî meselen bê heta dawiya meha Niha heta xelk ezme tune bi pere bi xelkê em nemînin ê kevn îca hikûmet karî û caxî bê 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 vaye perê kevn em nema qabil li tedawul nema çê dibe ê li cem wa hebe heta pênc sala heta sala. 2031 kar wa pera vegerîne divê bê benga navendî li Şamê. Bes wilo jî neheqê yanî yek li Qamişlo perê kem cem hebe divê here heta benga navendî Şamê gerek firuê benga navendî li hemû muhafaza heye gerek li wir ev guhertin jî çêbibe. Mesela em ê vegerin mesela ziyareta Serok Nêçîrvan Berzanî bi rastî ev ziyareta wîna bandorek wênî baş heye û divê ev ziyareta wîna heta merone teicê wêna li ser erdê bibîne divê ev hiqûqê Kurda yanî bihewilin demanatin destûrî ev nuqtayekê. A di dua no şeraka Kurdiyê divê ev Kurdê di Rojava de bibin şirîk di muesesatê dewletê li hemû derê. Yanî çi muesesatê dewletê hene, wizaret xariciyê bin, çi wizarat bin, çi menasib hebin divê Kurd di hemû derê de bin. A di jî no ev demca îdarî çêdibe, demca quwatê qesed çêdibe, divê ne tehmîş bi ji Kurda be ya tefkîka ya nû tê bê rêveberiya xweser ji hev bixe û qesedê ji hev bixe, divê ne wana ji hev bixe, divê wana têxe muesesatê dewletê û Kurd karibin bi rola xwe rabin di hemû derê de wek şirîkatiyê di Sûrî de ne wek nû mozif li cem hikûmetê tenê divê Kurd wek nisba xwe zêdî 15 sedî ye û Kurd li Kurdistana li Kurdistana Sûrî û li Şamê jî li gelek dera yanî îhsaiyatên dibêjin Şamê di sala 1970 de hejmara Şamê 110,000 bû 70,000 jê Kurd bû. Yanî zêdirî 33 sedî ji miletê Şamê eslê wa Kurd e. Ji ber wilo divê Kurd rola xwe li Şamê jî bilîzin, li Rojava jî bilîzin, li hemû derê divê şirîkê vê hikûmetê bin, di warê aborî de, di warê siyasî de, di warê civakî de, divê bi zimanê wan a, bi camiatê wan a, bi şahadê wan a îtîraf bibe ji hemû alî de. Divê Kurd nema muhemeş bimînin wek ew 40-50 salê çû wextê Beşar el-Esed û divê Kurd jî nesekinî bimînin. Divê Kurd çi hebe, çi menasib hebin xwe bireşihînin. Xwe têxin hemû derê de. Û divê ev mafê giyayî wa li gor Mesûmê 13 hertim dawa bêhtir bikin. Tiştê giyayî wa bistînin û dawa bêhtir bikin. Divê rê pêşiya xwe negirin heta ji wa bê û divê emelî bin. Meydanî bin û dawa doza xwe bikin ê destûrî jî û civakî jî û ê seqafî jî di hemû alî de. Belê. Birêz Aborînas Xurşîd Elîka ez gelekî spasiya te dikim ji bo beşdarbûna te û hemû şirovekirina te di warê aborî û siyasî de. Heta demeke dî min di xêrê xweşiyê de. Spas gelekî ji bo tevlîbûna te. Û temaşevanên hêja û şopînerên podcasta bi Kurdî heta demeke dî min di xêr û xweşiyê de û spas ji bo we.